Dayê Hediye tu bi xêr hatiye, niha ji me re kerem ke serpêhatiya ku berê pîrek û jin diçûn ber çem cil dişûştin. Kerem ke. Belê. Xwedê xêrê bi te di Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê li dê û bavê te be. Ya zemanê berê ê ku pîr bin zanin, ê ku ciwan bin belkî nedîtine. Diçûn ber çem cila. Kanî manî xwişkî nav mala tune bûn, ê tune bûn bû gund bû. Diçûn seyş û sîtila xwe û cilê xwe tev de heşal kerê dikirin û pîrek jî bi hev re yek du du bûna heval sisê bûna heval îca diçûn zû diçûn. Şûnik bi xwe re dibirin, berê cil bi şûnika dişuştin. Sabûn bû şûnik bû. Wê sabûn bikirana û wê daniyana û wê bigota gurp bû gurp bû gurp bi şûnika lê xiste ku ji bo paqij bibe. Dibê derin. Qirş û qal jî pir bûn. Qirş û qal hinka bi xwe re dibir, hinka li wan dira hebû dora çem hebû top dikirin. Dibê du heb pîrek cîranê hev in li gundkî. Êvarê dibê xwakê wele em ê sibê herin ber çem cile hema gerek em zû herin. Çimkî em ê cilê xwe bişon. Û heya te ev derê em ê cilê xwe raxin. Cil tune bû li xwe kin jî wê berşok li xwe kirana heya cilê xwe raxistana û îja wê ser merkê xwe jî temîz bikirana heya cilê wan zuha dibû wê cilê xwe li xwe kirina wê bihatana malê teş û sîtilê xwe dîsa li kera xwe kirana û dîs bihatana malê. Serê xwe jî li ser çem dişûştin. Serê xwe jî li wir şûştin ê. Dibê îja rabû du heb cînana ji hev got xwakê em ê herin em ê hebkî zû herin tarîbarî em ê bi heval bin herin ber çem cila. Çem jî hebkî dûrî gund e. Çemê avê li welatê me çem heye li van dira tune qinar menar in. Li welatê me çemê avê hene. Dibê rabû êvarê ji hev gotin û dibê hîv jî li 14 ye. Yanî hindik maye şîv xwe dibe 15 dibê hîvê şîv xwar tije bûye îca wê ro bi ro jê bê kuştin yanî jê bê kuştin heya temam ve dîsa. Îca hîv çê bûye tokme bûye û li 14 ye. Li 14 ye hîv derketiye û stêrk jî heye daketiye dibê stêrka karwanqiranê. Dibê rabû ji hev re gotine û bê dêmek ê ku ne ji me vê dinya. Ewaya jî tim godeng in, dibihîsin û xwe dike şiklê cîrana jinikê, tê du cîran ji hev re gotine. Xwe dike şiklê cîrana wê û tê û dibê xwakê, xwakê rabe dereng e wan min jî xwe hazir kiriye, min jî temam kiriye, dereng e wextî rohilê. Ê xeybane ê ji me çêtir. Ê xeybane gotiye. Jinik jî nêre dengê cîrana wê ye û lê bi cil e û şexsê cîrana wê ye nizane. Û dibê rabû wê jî xwe tev kir teş û sîtilê xwe û cilê xwe û heşar kerê kir û kera xwe ajot her du derin ew li pêşiyê ye. A ku ha pê rijêr gotiye li pêşiyê ye jinik jî dibê qey cîrana min e. Dibê keçê biseke ez bigihim te dibê va ez tê va derêm were. Û va derêm were tim pêşiyê ye. Werhasilî derin ber çem cila. Derin ber çem cila kuçikê xwe çê dikin, qirşikê xwe bi xwe re birine û ji xwe re ava xwe ser dikin û cilê xwe dişon. Her du jî ê wê jî were dibê way cile û cila dişon. Û cilê xwe dişon û temam dibê hîna nale şeytan bê dibê hîna çûne ber çem hîn çûne ber çem hîn kuçikê xwe çê dikin û dibê wê ya ku jêr gotiye ba kiriyê ya ê Kuçik necmê. wek tifikê ji bo sîtilê bi ser din. Erê ji bo ku tifikê bi ser din agir yanî avê bi ser din agir binîdin û dibê wê ya lotik da a ku jêr gotiye heydî. Jinik jî dibê qey cîrana min e. Lotika dide û baz deviyalî baz dewiyalî dibê. Îşev hîva me 14 ye û ji tirekê hewe sibe ye. Wer dibêje. Dibê wer dibêje wer dibêje jinik fehm dike. Jinik fehm dike hema cesûrlî ye baqil e dengê xwe nake. Dengê xwe nake û ji xwe re agirê xwe din binî û cilê xwe dişon, cilê xwe radixin, diha îcarê hîna hîn nab siba cilê xwe radixin, dibê îca mê serê xwe bişon. A cî a ku pêr hatiye ba kiriyê a ku necme. Dibê xwe kê ez ê serê te bişom. Jinik jî dibê na wele ez ê serê te bişom. Çaxmîş kiriye yanî hayê wê jê heye hema nade der. Zane ne cîrana wê êj me Zane çêkirine. ne cîrana wê hema nabe. Dibê îş îşten derbas bîye hela ez jî zora wê nabim. Dibê ez ê serê dibê cîranê wele ez ê serê te bişom lê. A di jî a ku ne ji me a ji me çêtir jî dibê qey nizane ez im. Dibê bira be te tu çina be serê min bişo. Dibê serê wê serê wê dişo û sabûn dike sabûn dike sabûn dike û tasa yen do hesin e. Û dibê req û li serê wê dixe û wê di çem wer dike. Di golê wer dike. Qîrîn jê tê di golê wer dibe. Di golê wer dibe. Di golê wer dibe û dibê vêya diha jê xelas dibe. Çû. Çû û radibe ser xwe, cilê xwe, îja heya ro dertê, hîn cîrana çi, halê çi û radibe cilê xwe îja tîne ser merê xwe, temîz dike û cilê xwe radixe, cilê baş bin re ba rewa dibin hîn ba ziwa nabin, cilê xwe li xwe dike û barê xwe bar dike, berê xwe dide malê û bi rê de hîn cîrana wê dibê lê xwakê ma qey tu berî min çûbûy? Va ez hîna nû tê ma tu li ku bû? Dibê dev ji min berde ez zanim ku çawa bûyê, tişt nabe. Werhasilî û jinik tê mala xwe, jinik tê mala xwe hema derdê xwe jî ji hin kar dibêje ji hin kar jî nabêje. Xelas dibe dere. Mesela min diyar e rehmet lê bavê godaran ala şeytanê ber dîwar a, evêya bi serê xwe ye wer bûye. Berê diçûn ber çem cila. Bi şûnika dişuştin, bi sabûnê bû, bûye hawî bû. Rast e. Îca ew pîreka dayê ew pîreka pê bawerî bext û bawerî wê mesela ji me re bibêje. Pîreka bext û bawerî pê dibe ya pê nabe. Ya jî ji me re Ew yê derî dibê gerek tu sirrê xwe ned pîreka xwe jî. Ew ê mesela ji me re bêje. Dibê yekî tim digo birakê mêrik hebû û mêrik jî ji mervê xwe xeydan bû. Mervê wan, mervê wî bi hezreta wan bû ku ew mervê wan, wî mervê zilamê mervê wan ku bi wan xweş û bêş be. Wer jê hez dikirin. Ew jê hez dikirin û ew ji wan hez nake, xelkê xerîb jêr xweş kirine. Ê hinka dilê wan jêr naxwaze jêr xweş dikin û xwe sipartiye wan bi dostanî de ji meriv merivê xwe gişa berdaye. Û pîreka wî jî dibê rokî doskî wî jêr got. Got bira ez ji te re tişkî bêje, got de bêje. Got dişirmîş bibe. Bifikire got. Bifikire dibê dinyayê de Her pîrek ne wek hev in, sê qisman e. Tu ji her pîrekê re nikarî sirrê xwe bêjî. Divê rastiya xwe ji pîreka xwe re nebêje. Û divê bi merivê xwe jî bernede yekca bi xelkê xerîb. Temam cîranê te ne, nasê te ne, baş be, ma samîmî be, feqet yekca merivê xwe jî bernede merivê baş û bi xelkê her kesî negire. Û divê bextê dewletê jî hêç ewle nebe. Dibê ewle nebe. Mêrik dibê wah çima viya wer dibê ya. Rokê duşemî dibe dibê Quran ez ê tercîba vana bikim. Hela rast e ya derew e. Dere heywankê peskê tîne şer jê dike hayê kesî jê tune. Û tîne kefenê spî çapûn lê digerîne û çê dike û temam dike û cîkî dihêle û tê dibê Hirme dibê ha. Ji pîreka xwe dibê. Ji pîreka xwe dibê. Dibê de îja dengê min û yekî hatiye peyva me li hev derneket û dibê me li hev xist û çima dev ji destê min filitî, çima wî nekuşt. Ê dibê wî rebenê îja te çawa kir? Dibê ji devê te dernê tu ji kesî re nebêjî ha. Wî rebenê çawa ez ê ji xelkê re bêjim, dinyayê de dibêjim. Got de ê carê wayê min ew kiriye, got wa min kefen mefen çi hema min gotiye bira kes nebîne. Wer bi min re em ê veşêrin. Dibê em ê veşêrin. Dibê heydê eman dibê tu ji cîranan jî ya tu ji hevalan jî tu ji kesî re nebêjî ku rû ma ça ez ê bêjim wî sirrê mala xwe me re dibêje. Dibê temam. Derin veşêrin. Ciyê ku veşêrin zane jinik jî zane û dibê bira we veşartî be kes nizane wê bê wenda bûye bi cîkî çûye kes nizane ku me hev du kuştiye em wî kuştiye. Dibê temam. Dibê dimîne. Eger rok dere, du dere, sê dere, çend ro dere. Di ortê dere. Dibê hela bise ewî dostê ku ji mir digo. Ecêba rast digo û ya rast nedigo. Ez ê îro dene tercîbe bikim. Tecrûba pîreka xwe ye Ez bê tercîba pîreka xwe bikim. Dibê rokê mana pîreka xwe dike. Mesele ez ê bêjim dibê filan tişt çima te wiha nekiriye? Ew jî dibê kuro de mal e ma de qey ez ê hîn bikim. Ê tu ne pîrekî, tu çir dibî wele tu tişkî nabî. Û du peyva jêr dike û radibe dibê tep û rep sîlakê duya lê dixê eger darkî lê dixê berê bi dara îcar pîreka xistin wek heywan e. Dibê îcar rabû li jinikê xist gava jinikê baz da derve. Baz da derve got ha ho gelî cîrana, gelî meriva, gelî îsana, gelî gundiya. Zilamê min mêrê xelkê kuştiye û hayê kesî jê tune û biriye veşartiye jî û tew îca tew îca hukm li min dike li min jî dixe wê min jî bikuje wele. Ez tirsim. Deng çû xelkê ê xêrnexwazê ku dostê ku bi wan girtibû xelkê xerîb û derin lê gilî dikin. Dibê evî zilama dibê mêrê xelkê kuştiye, hayê kesî cê tune, mêrê wan wenda ye, nizanin li ku maye, şer kirine û wî kuştiye û çiye wî veşartiye. Û dibê hukmat tê. Hukmat tê dibê îcarê dibê destî wî li pişt wî girê din. Kelemçe dikin lo. Tu mêrê xelkê bikujî, tu hayê kesî jê tune ye. Eva yîkî axirê vê hurmê wan li te mikur hat. Yana te zilamê xelkê wan da kiriye tew tu hîn qala xwe dike. Û te yê jinik jî dêmek te tirsandibû te yê bikuşta. Tu wer elimî. Û destî wî li pişt wî dikin û didin ber xwe. Didin ber xwe mêrik dibêje dinêre bala xwe didê ku van dostê ku bi wan girtibû tengalê dîwara de serê xwe derdixin ewha dikenin di bin simbêla re. Û nermî mervî wî ku mervê xwe dest ji wan berdabû mervê baş, te dî ê baş jî hene ku stû xwar kirine û stûyê xwe wan xwar e destê xwe xistine bin çengê xwe û pir dişirmîş dibin. Pir ber wî dikevin. Pir ber wî dikevin û nikarin jî ma hikûmet e. Nerî way werê ye ew jî werê ye. Got ji dewletê re got ecêba ev ê koçwer hatiye gotin û min mêrê xelkê kuştiye. Ka helbet zanin ku li ku ye jî kanî. Wê pîreka wî gotî, pîreka wî gotiye zanim li ku ye. Me bi destê xwe ba min jî kiriye bi min jî me daye veşartin. Dibê tên ji pîreka wî re dibêjin kanî, ka li ku ye? Dibê mêrik dibêje werin gelî dewletê. Werin berê bibînin cenaze bibînin hîna ku min bibin qulikê xin. Bê îfade û bê tabkirin, bê îspat Hûn destê min pişt min girê din dibin dixin qulikê hefsê kezan hûn çiqasî min tê dibêlin. Hema kanî hûn gerek cesed bibînin. Dibê e werê tabî ka cesed te çi kiriye çê? Ulan. Wan dibe, wan dibe derin wira dikolin, derdixin û gava ku vedikin wî te dî wek wî yê sipî capûnê sipî vedikin dinerin beranê heywana ye. Ev çi ye ku rot bê te wiha kiriye, bû nedir te te tercîma me kiriye, te çawa kiriye? Dibê erê, min tercîba we kiriye. Hal û mersela dostkî min ji min re wiha digo û min jî nedixist serê xwe û min merivê xwe yî baş jî berdabû, ê ku dilê wan ji min dixwest jî min guh nedida wan û dostê xerîb pir bûn û ji min re xweş dikirin, min bi wan girtibû war û yoyxê xwe min her tişt ji wan re digot. Me her yanî bi rê da re bi wan re bû, bi qencê bi wan re bû, bi danê û bi stendinê gişî bi wan re bû, min dev ji van meriva berdabû. Ê dibê û gotiye bextê jinê jî ewle nebe, pîreka min jî min jê ruaya got. Min got were min mêyekî xwe kuştiye, hela min got tenema wê kir, tercîba wê kir, min got hela min kur tê, min kur nayê. Û min wer kir û ja rokê min mane lê kir, min sîlak du du lê xist, Baz da rastê û got ha ho, got mêrê xelkê jî kuştiye, tew îja hukm li min jî dike wele wê min jî bikuje, îja zê çav kim. Werin heware werin. Û hatin û ê ku dilê wan wan dostê ku wan merivê xerîbî ku min wan girtibû û li min gilî kirin û hûn jî hatin we destê min li pişt min girêda we got heydê we nego ka, ka te çawa kiriye, te xistiye ku te çer kiriye jî. We we carkê pirs û sewal ji min nekir, min vêya deneme kiriye, tecrîbe kiriye. Got wele eşhedû bîllah heqeten wek te ye. Û rabû neyse dev jê berda û wî jî dev jinikê berda. Got dêmek rokê em hukimkî tişkî bi nav hev de bi dizî bikin jî ev ê esil hû fesil hû got. Îsan sê qisim dinyayê heye jin jî hene jinkok jî hene. Jina çê ba peyva wê mêrê wê li hev derneke sîlak du dul lê xist baz nedida rastê lê min kur nedihat vê vê îftira vê virra lê nedikir. Dewletê got wele başçavî got wele heqeten dogrî dir. Û dev jê berda û wî jinik berda çû ji xwe re pirsî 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 heya qîzik bava esilî ji xwe re dî û ji xwe re anî û ji xwe re wa xwe mala xwe qurmêj kirî anî ji xwe re ewa xwe çêkir mala xwe çêkir û ji wir ewa wî îsreheta wî li cî bû. Li cî bû tercîba wê jinkê kir nekir ew ê jinkê ji dezgehê xwe dernexist tiştik. Wer kir. Ma li wir ew ji xwe re biradê xwe şabûn û bi axret û îmanê û ê me godarî bikin îşela biecibînin û vana rast. Mesela min diyara. Rehmela min divê mersela biçûk diyara rehmeldê bavê godara nane şeytanê ber dîwara ew mersela jî heye ya ev berê wer bûye. Xwedê pêxember ji te razî bi dayê. Gelî camêre gelî ciwanika ê van serpêhatiya temaşe dikin ev jî çanda me yî kultura me yî û zimanê me yî. Hûn karibin biecibînin û hûn bişopînin. Bawer bikin gelek serpêhatiyê dayê heyê û gava dinere temaşe dibe şîrove yorum dibe yorumê xweş tên ew jî gelek kêfxweş dibe û dixwaze bivêje. Lê vîdeo ney temaşekirin dibê ma ka ez ê bivêm çi ma kes jê hez nake û kes naecibîne. Dibê ma kes naecibîne ka ez ê çi bivêjim. Ew jî diha naxwaze bivêje ji ber wî hawî hûn çiqwa biecibînin evana zimanê me yê ji bo wan danebe bira van serpêhatiya bên gotin û bira qeydkirî be. Ê me jî çanda me kultura me heye. Gelî xwişk û bira giş bimînin di xêr û xweşiyê de. Amîn.